Doktor Elav Husên Mihemed, Axsaiya nexweşiyê zaroka a sîstema xwarinê cem zaroka, zarokê kin û ev tiştê wilo. Wek em nas dikin anka dinya havîne nexweşiyê zaroka zêde dibin li cem me. Vê de mentiqa me bêtir germ ji cihê din îcar ji ber wilo nexweşî lê zêdetir in. Ji gişî bêtir em ê ji dê re bêjin bira em qate bi li zarokê xwe ji ber rokê. Me negotî wan dernexin ber rokê na bileks rok dihêlî vîtamîn D ji zarokê re wer wexta derdikeve ber. Bes kînga saetê sibeynî wan bidin ber û saetê esir. Bes ê piştî nîro wek em bên ji saet 12 heya 4 van hewcî zarok derkeve ber rokê. Ki derket ber mumkin zarok zuha bibe, serî gelkî bêşe, verşî pêr çê bibe, ishal be yanî pir tade digîni zarokê ki derkeve ber rokê li ev wexta nîro. Her gelkî demekî dirêj ji ber rokê ma mumkin ji wir bieserîn ser aqilê zarokê ser vî tiştî yanî. Zarokê hatin cem îro zarokek giranbûniya wê kêm bû, dirêjbûniya wê kêm bû. Diyayê digot gelek car derdikeve, derketina wê jî pir e, kemiya wê pir e, zikê nefxetê de heye. Îcar ji ber wilo min ewilê li zarokê dî em wek wexta divê gavek gavek dimeşin. Gelek sedem dikevin bîra min ji vê nexweşiyê. Berî giştî em dest pê dikin em diekidin zarok fiqirdemî li cem wê tune. Iltîhabatê bewlî tune lan ew jî ji min wilo dikir cem zarokê. Piştî wê îcar em ekidîn vana tune ez ê biekidim em sû imtîsas jî meselen cem zarokê tune. Xiddê jî heger li cem wê tehlîl ez bixwazim ez biekidim tehlîlê xiddê tebîî ye. Anka zarok dirêjbûniya wan û giranbûniya wan kêm be. Li gor ka ez behsa xwe çi dibînim li cem wî, li gor vê tiştî ez li wê tehlîla pişta îcar em dixwazin ka di malbatê de nexweşî hebe tune be. Wek malbat ne hene sikerî wan re, malbat ne hene xiddê wan re heye, hinek hene so îmtîsas. Ka li gor vî tiştî ew jî dihêl merî bine li çav dibe. Û ji vî şê ferztir xwarina zarokê yanî ku baş nexwe ew nahê li giranbûniya wî û dirêjbûniya wî zêde bibe. Û anka zarok gelek yanî giş ji sûkê dixwin tiştê vala yanî qîmaxê ta î zarokê li tê de tune gelek. Ji bo zaroka bira dê şîreyê dê ew reqem yek ji zarokê ne ê şîre êlûka ne lazim bidê ewilî bihewlîn bi şîrê xwe paqijbûniya zarokan biqate bin destê wan bişon meselan xudre fîkî çi dan zarokê bira baş bişon. Ez gelek car li îyadê dibîm manka zarokê dikeve erdê dê radike û dixidevî ya radike dixidevê xwe dixidevî ê wila ne paqij nebû. Gerek gişî bikelînin, paqijkin, texdiya zarokên qate bin. Gelek hene jî zarokê di neemilînin meselen ev însan e, ev rih e, ev fêm dike na. Wek islûbê mezina wan biemilîn yanî lêxistin, rakişandin ev tiştê wilo giş ji zarokê re ne lazim. Bi ştexaliya xwe ji zarok fêm dike û xweşik.